hatine hemû mîvanên xwe hazir dikin. Çi ji partiyên siyasî, tevgera civaka demokratîk, rêxistinên jin, meclisa teşrîî, meclisa edaletê, rêveberiya xweser, hêza cewherî, ciwan û jinên ciwan û keseyatên serbixwe. Em xêr hatin. Heta astekî min ew jî bêdeng kirin. Û niha jî defa li Heşda Şe'biya Iraqê û taybet jî li Tehran û Îranê jî. Bozan Xelîl Hevserokê Partiya PYD'ê Kantona Firatê hemû derê taban panelekatê çêkirine ê ku pê re divê mekteba elaqata Partiya PYD'ê giştî li vê derê ê ku tê de hazir bine jî partiyên me siyasî li vê derê beşdar bibin û tevayî jî gelê me Kobanê û saziyê wan mijar li ser ew e li ser rewşa dawî di herêmê re derbas bibe rewşa siyasî û gurantin û vegurantinê ku Rojhilata Navîn derbas bine mewqif û helwestê gelê Kurd çi ye li kêlek wê bandora Bangaweziya Rêber Apo a ji bo aştî, çareserkirina mesela Kurd bi rengekî aştiyane di vir de bar hîn bîtir giran bû. Vir de rola gelê me, rola partiyên me yê siyasî ji ber em qonaxeke nû re derbas dibine. Bi taybet Bakur û Şerqê Sûrî û Rojava bi giştî jî merî dikarî Rojhilata Navîn tevayî vê guhertinê derbas dibe. Mijar ev e, nîqaş li ser wan mijaran e ku em bigin hedefekê û li kêlek wê ew vê dema dawê yeketiya gelê Kurd ku hate çêkirin em bêjin konferansa ku hatî çêkirin helwestê xwe kirine yek û ku berna hikûmeta Şamê re guftugo bikin ji bo misogerkirina mafê gelê Kurd di destûr de.